Em ê vegerine cem Mela Mistefa Rêkanî ku mêvanê me yê îşev yê bernameya Parşîve û bi awayekî zîndî jî bêguman temaşevanên hêja em bi we re ne. Seydayê Mela Mistefa me behsa duayê ji bo miletî kirin. Yanî hindek cara dua ji bo miletî dibîte wacib. Ev deme ji hemû dema giringtir e bo miletî. Ev dua îbadet e. Dua xêrê çi bo dînê bitin, çi bo dinyayê bitin, çi bo axiretê bitin, mirovê bisilman. Çimkî carekê ewelen metod îbadet e. Îbadet nayê te qebîlkirin illa ji mirovê bisilman. Yani ne mesela her kesekî duayekê biketin mesela duayê tu dê qebîl mewduê me mewduê bisilman ye. Mirovê bisilman yê xudan bîr û bawer û bi dilekê pak dua ji Xwedê Teala biketin şurûtê duayê çîkî duayê şertê xwe te dua qebîl bin adabê xwe te ne hema mesela çi dua bi dê qebîl bitin ewa şurût û adabê xwe te taban ev dua metlûbe bête kirin bo dînî bo ehlê dînî û bo dinyayê çîkî dîn bê dinya nabî dinya jî bê dîn nabîtin weten Welat dinya ye. Ew dinyayê ya ku mirovê bisilman îbadetê xwe wî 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 welatî diketin. Bele. Seyda Mala Mustafa niha niha dengê Quranê jî li cem me beriz dibê ji ber ku em nêzî mizgeftekê ne jî di vê demê de dema paşîvê de Quran tê danîn li mizgefta ji bo ku xelk guhdariyê bike ev jî nerîteke bêguman kultureke. Ev wêneyên hûn dibînin wêneyên rastewxwe ne em li Parka Barzanî ne. Li wê derê dengê Quranê hatiye berezkirin. Ji bo ku xelk diyar e jî hejmarek ji xelkê jî li vê parkê amade ne. Ew dixwazin guhdariya dengê Quranê bikin wextê xwe bi ser bibin. Belê. Em ê car din vegerine cem mêvanê xwe Seydayê Mela Mistefa. Milet niha pêwîstî bi çi duayan heye? Duayê Em niha roproyê DAIŞ'ê dibîn. Roproyê mezintirîn grupa çekdarî dibîn ya ya ku li seranserî cîhanê bi ya tundrew tê naskirin yanî. Çi çi pêwîst em bo miletê xwe niha bikin weke dua bi taybet ev e meha Remezanê yanî. Tabii duayê Remezanê wekî me gotî inşallah yê tu rojîgira dê qebl inşallah metlûbe yanî ew ku dua Yani wextê em bêjin yani İslamê de ne dünya cida ye û axireta cida ye, wetanê cida ye û beheşta cida ye. Wey nema merhale ye. Yani qînax e. Vêga vê em ê di qînaxa dinyayê de piştî çine qînaxeka dîtir ku qînaxa qebristanê ye. Ji paşê dî çine qînaxa ew dî. Yani em jê ji de nakeyn. Ka çawa metlûb e tu duayê bo beheştê bikey wesa metlûb e tu bo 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 wî cihî bikey ew ê ku tu tê de jî. Ev e û cizekê hiqûqa ne jî ev e. Yani vê gavê li vî bajêrê em ê tê de jîn ma ne heqê vî bajêrê ser me hemiye heye ku em tê de jîn yani kulî kesek yani êkiş êkiş edakirina wî heqê ew e ku dua bikin Xwedê Teala parêze. Çi dua bo miletê xwe bikin? Xwedê Teala parêzetin, Xwedê Teala çêketin, Xwedê Teala islah ketin. Dua bo van grupa jî bikin ku Xwedê wan nehêlîtin rûreşke ji ber ku rûyê İslamê neşirîn kiriye. Heqê mezlûm ye yani. Yani heqê mezlûm ye dua zalimî biketin. Yani ev heqê Rabbil Alemin yê dayê. We nebît mesela heke mirovekî zalim bit wekî van zalimê vê gavê ev ê bi me re berdayî. Te zanî yani Rabbil Alemin heqê daye mirovî ku mirov ku em dua li wan bikin. Ku em dibêjinî nifrîn. Em nifrîna li wan bikin. Xwedê Teala bela wan ji me veket, Xwedê Teala ji me dûr bêxit, Xwedê Teala wan nehêlîtin. Baş e gelek mala hene Seydayê Mala Mustafa. Welê da'wetul mezlûmî. Yani nayê te zivrandin. Mirovê mezlûm wextê dua bi xwe bi ji Xwedê mirovê bisilman yê mezlûm wextê dua ji Xwedê Teala biketin dê dua li çi ketin. Baş e koçber jî ne mezlûm in. Ê ji cihekê hatin yê bê mal û hal bûyne ew kesên ku aware bûyne. Bele. Bi wan jî bi wan jî dua ne ya giring e. Bi wan jî ne ya giring e yanî dua ew bi xwe bi xwe bikin xelk bi wana biket. Meha Ramazanê de ev yek bête îstixlalkirin ku em duayê bi wan bikin. Dua bo kê bo kê? Bo koçberan. Bo hemiya metlûb çawa metlûb e yanî. Bele. Dua yanî sehkê di mewdûê duayê yanî wextê mirov dua bi zahril geyb yanî mirov dua bo yekî biketin ew yanî meselen çi leşker e çi medenî ye çi eskerî ye çi kîrê bitin wextê ew li wê rê nebî mirov dua bike du meleket digel mirovî de reqîb û etîd dibêjin weleke bîmîslîhî bo te jî hindî wî Yani yani bi mana faydê duayê yani ne hema bes bo wî ew ê mirov dua bo diketin. Hindî wî digehîte mirov jî. Subhanallah. Yani yani eve fadlê Rabbil Alemin Subhanahu Teala. Seyda Mela Mustafa ew mala û gutarxîn û zalamên yani yên ayînî ev ne berpirsatiyeke ku divê li ser mînberan li mizgeftan bi awayekî fermî ew li civatan da yanî dua ji bo hêzên pêşmerge bikin, bo milet bikin, bo koçberan bikin. Axir nîsbeta me devera me elhamdulillah ve ya ya hey û ya berdewam e. Hindek hindek mala hene vê tiştî elenî nakin. Nîne binerîne te belê. Me elhamdulillah nikme yani em yani ne wekî geyre erdî ne. Devera me maşallah hemî xemxûr in çi pê nebêtin. Bes debêtin yani dua ne kulî kesekê dua bike tu duayê tu dê qebil. Lazim em bizanin şurutê tu yani mesela heta qebil. Hindekî tey mesela dua diketin bi resmî. Yani mesela ke, ke emre dê duayê ketin û ihtimalen vêca naketin. Tabii eve eve dua yani eve ne dua mesela. Wêne me dua dua mirovê bi Silmanî Xwedê niyaz و xaseten yê rojîgir duayê wan in ku Xwedê Teala qebûl. Baş e, bo serkirde û hizban duaya çawa ye? Hûn çi dibêjin? Bo yanî bo mezna. Bo mezna, bo mirovê mezin, bo hakimî, bo ser... dîroka wê, yanî meselen zemanê pêxemberî de selat û selamê Xwedê lê bin û xulefa raşidîn razîbûna Xwedê li wan bin nebiye. Piştî selatîna ev ya peyda kirî û heta vê gavê jî ya berdewam e ku dikin. Yani Hewa bawerî bi vê tiştê heye yani divê bête kirin. Yekiriye tiştekî resmî. Yani wekî berê meselen reîsê Iraqê yê berê yani emir bû lazim e kiriba. Taban ê kişwan ku esmen ekil xutba sebebê wê hindê bû min dua bû nedikirin. Yani bi navê wî. Min digotê bisilman e yani min dibêjim bisilman hemî mu'mîn û muslîmîn û filan bê ma ne bisilman e belê. Bes gotî manê qerar e lazim e illa navê bibêjim got ez navê kesê te wê de nayînim. Yani hingî muaca Yani merema te de Ev tişte naçê bitin. Yani ne çêd bitin. Ne çêd bitin bes yani bidayetê nebiye ve inema salatina yani ne ve piştî fetratê dimayê teqrîben hema ferz kir ser alemê. Vija hema dikirin yani ihtimal necdil bes tiştekî diyê dua ibadet e. İbadet ne meqbûle illa me illa gel gel hecê kirinê. Wextê mirov dua diketin mesela bo yekî mirov hecê diketin. Yani yani sakî wextê mirov şûlekî diketin heke hecê neketin ew şûl neyê neyê rêk û pêk e. Eynî îbadet heke mirov îbadetê Xwedê Teala diket heke mirov yani heş Xwedê Teala neke neûzû billah ew îbadet neyê meqbûl e. Seydayê Mela Mustafa. Dua bi silmana bo kulî kesekî pêşmerge geyrî pişke merge dua ye dua ye bi zahirîl geyb. Dua me daimen ev ye ya Rabbî ew mirovê baş Ya Rabbi tu başiyê wan zêde key û berdewam bin. Ya Rabbi ew mirovê neyt baş bin. Baş ew melayê we neket. Bêjîtin min barî vê yekê nîne û neket. Tu bêjî gunehbar bîtin yan jî İslam. Me nîne. Devera me nîne. Elhamdülillah. Em em devera badî nayne maşallah em ewî dîne. Yani bangewaziya te bi wan mala çi ye yên ku eger nexwazin bikin şiklekê elenî. Mirovê bexîl ew e yê ku dua bo xwe biketin û bo geyrê xwe neketin. Ev e buxle, ev e qels hatiye. Seyda Mela Mustafa ev Sîh sal in te xibret vê mecalê de heye, tu gotarxwînî, tu li mizgeftî, xelk hemî te te niyasîtin li ser zemanê vê hukimdariya ku li Herêma Kurdistanê heye. Çi carî tu hatiye yanî bêjîn îcbar kirin yan divê tu Ne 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 divê tu ne ne mo noyê te kirin divê tu duayê bo desthilatê bikey. Teqrîben teqrîben yanî ke ke cebir ke te'dayî îbadet te'dayî noyê te kirinê. Te te sehkî yanî heta me Qebûl jî nabîtin. Belê. Qebûl jî nabîtin. Ne qebûl jî nabîtin. Welîzalike bes bes ma boçî xelkî ji nîva dilê xwe nake dua. Dua da dua bo bo dinyayê biket, bo welatê biketin, bo bo leşkerî biketin, bo pêşmergeyê biketin, bo em ê dua bo kafirat bikin. Yani çawa ya Rabbi tu çêkey. Ya durust e tu dua bo mirovekê ne musulman bikey. Evet taban. Ya Rabbi tu çêkey. Ya Rabbi tu hidayet bînî. Ev ya ya metlûb e. Kiş new'ê dua bo mirovê ne musulman ya ya baş e mirov biket. Dua ya Rabbi tu tu wan yani hidayet bînî ya Rabbi tu wan çêkey. Axir axir me nevêt kev tişte cehnemê. Me divêt xelk hemî tişte biheştê. Îden çewa tişte biheştê? Rêka biheştê İslam e. Em bêjin ya Rabbi tu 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 vî be biheştê rêka İslamê da. Yani batî wê hindê ku mir bêjt ya Rabbi tu nehêlî tu erdî da beye xalê ya Rabbi ku nifrîna lê biket. Ne, bilakis mirov bêjt ya Rabbi ya Rabbi ev e gunehkar e ya Rabbi tu çêkey. Yani ma baş ev gunehkarê me bê tu dibînî yani rojiyat xûn û an heta vê gavê nehatine mizgeftê filan. Dua me mizgefta da ev e ya Rabbi evane tu vane pîde bînî hidayet bînî ya Rabbi tu vane çêkey da hejmara me zêde bî da ew jî bêne mizgeftê da biçine biheştê. Em em dê Bisilman xemxor in. Belê, em dê vegerine ser babetê pêşmergeyan. Pêwîstiya pêşmergeyan jî gelek bi dua heye. Xelk vê yekê girîngiya wê nizanin. Xelkê yanî nizan ev meha Remezanê çawa bê îstîxlal kirin. Em çi dua di vê meha Remezanê de ji bo pêşmergeyan bikin? Ew di sengerên şer de ne. Careke ewelen yanî ne ewelen hema daîmen mirov vê zerê bikin di dua serkeftinê înşallahu teala û dua parastinê xwîna van cihêla Rebbil Alemîn parêzitin û Rebbil Alemîn ev van dijminê me bişkênitin û ji me dûr bêxitin û ew ê ev bela tûşey me kirî ev ê belayê bete nav fon da heke ew ew musteheq bin heke musteheq nebin înşallah neşte nav fon da jî û Rebbil Alemîn êmnahiyê û rehetiyê bidete me bidete welatê me و duaka metlûbe و ya meqbûle jî înşallah teala. Yani pêwîstiya pêwîstiya niha dua bisilmanî bû bisilmaniye. Yani yani pêdivêtin dua yani û û dua ya netîcê duayê medmûn e. Çimkî heke mirov duayekê biketin yani çi bo xwe biketin, çi bo hindeka biketin, çi bo am biket, çi bo xas biket, çi bo dinya çi Yani dua mustehîl e ku bê fayde bitin. An eynî wê taleba mirov Xwedê Teala dê bicih înit. An muqabilî wê tiştekê çêtir Xwedê Teala dete mirovî. An belaka geleka mezin dê ser mirov raketin. Ev ev sê. An jî Rebbil Alemîn dê bi mirovî kete deftera xêrê mirov de bo biheştê înşallah Teala. Yani dua Faydê wê medmûn e 100%. Ne wekî çi îbadet e. Dua îbadet e û gel wê çi ev îbadet e medmûn. Yanî 100% faydeyê tê de heye. Bo mirovî bo xeyrî mirovî. Bi hêviya wê yekê Seydayê Mala Mistefa ku xelkê gelek mifa ji axaftinê te li ser duayê wergirtibin. Em gelekî te spas dikin ku tu li cem me mêvan bûyî di bernameya Parşîv de û bi awayekê zîndî û ji bo hemû temaşevanên Rûdawê jî Seydayê Mala Mistefa Rêkanî bû zanayê ayînî li gel me de herwiha Pêşnivêj û gotarxwîn li mizgefta Îmam Hemze ku niha mizgefta te tê dirustkirin ez dibawerim û xelk jî gelek li hêviya wê yekê ku tu biçî cardin vegeriya wê mizgeftê û gotara ji xwe re pêşkêş bike. Gelekî spas ji bo Mala Mistefa Rêkanî.